Îsraîl hûrguliyên rûxandina karwaneke Îranî li Sûriyê eşkere kir, piştî ku ew karwan ji Iraqê derbasî Sûriyê bû. Efîf Koxafî supasalarê Îsraîlî di lêdwaneke xwe de behsa hûrguliyên çawaniya rûxandina karwana Îranî berî çend heftiyan piştî ku ji Iraqê derbasî Sûriyê bû ji alî balafirên Îsraîlî ve eşkere kir. Koxafî got ku karwana Îranî ji 25 barhilgiran pêk dihat, hejmarek ji wan barhilgiran alavên leşkerî û lojistîk li xwe digirt. Serbar Kuru got jî ku êrişên mûşekî yên Îsraîlê ji çend salan ve li Sûriye û Lubnanê lê navenda wê li Sûriyeyê berdewam dike. Di encamê de rêgirî li xewnên Îranî kirin û projeya Îranî ya danîna bi sedê mûşekan li Sûriye û Lubnanê têk çû. Di nehê meha borî de û li gorî rojnameya Wall Street Journal ya Amerîkî, balafirên şerî yên Îsraîlî karwana Îranî dema ku ji dergehê Elbû Kemal derbasî Sûriyê dibû hate armanckirin. Di encamê de bi dehan ji milîsên Îranî hatin kuştin her wiha berî çend rojan jî li gundewarê başûrê Swêdayê jî Îsraîl bingehên rejîma Sûriyê bi mûşekan armanc kirin ku li gorî jêderên ragihandinê li devera Til Qilîb El Kefir balafirên Îsraîlî sê caran bingehên çekdarên rejîma Sûriyê bi mûşekan armanc kirin. Di encamê de jî ziyanên madî mezin rûdan û ta niha jî tu zanyarî derbarê ziyanên canî nehatine belavkirin. Li Sûriyê cihên bingehên rejîma Sûriyê û milîsên Îranî her dem û demekê ji alî Îsraîlê ve têne armanckirin ku bombebaran û armanckirina Îsraîlê li ser bingehên milîsên Îranî û rejîma Sûriyê her berdewam dike. Ji destpêka sala 2022 an ve û ta niha bi dehan ji êrişan encam daye. Armanc ji êrişên Îsraîlê bi mûşekan li ser bingehên milîsên Îranî ew e da ku hejmûna Îranê li Sûriyê sînordar bike.